Piştî pêkînana hevpeymaniyê di navbera Yeketiya Niştîmanî Kurdistan û Bizava Goran bi navê Hevpeymaniya Kurdistanî ji bo hilbijartinên bên yên Encûmenên Nûnerên Iraqê hestekî nû bûne beldef kadroyên yeketî dirust bûye û diyar dikin eger li Bexdadê yek rêz nebîn neşên armancê xwe bi dest bibînîn. Rêkeftina di navbeyna Yekîtî Niştîmanî Kurdistan û Bizava Goran de rastî pêngaveka hera pêş e û pêngaveka zor û giring û pêkdivîye di vî zirûfê de. Çimkî êkîş van pêkhatina aramiyeke li nav Herêma Kurdistanê de û pêşkeftineke û dîsa jî pêngava aştiyê ye ya di nav maliya kurdî de ku hêdî hêdî yê beref rêzgirtinekê bitêne û beref êgirtinekê. Eve jî bîte pêngavek bo hindê ku digel heta sinûret me yê herêmî û digel navxweya Bexda de ku pitir em Kurd wekû êk deng û êk rêz dibîn wêrê de. Bi dîtina min ne ya seyr e ku Yekîtî Niştîmanî Kurdistan pêngavekê bavêjîtin bo rêkxistina nav mala Kurdî. Çimku her ji destpêka Karê siyasî yê Xwedê jê razî Mam Celalî karê wî yê serekî rêkxistin û bibû rêkxerê nav mala kurdî heta li ser salê şêstê de ku êk ji wan faktera bû yê herdem hewl dan ku rêkxistinekê û vêkxistinekê bêxîte di nav serkirdayetiya ya kurdî de û ev e jî berdewamiya wê rêbazê ye rûke Her êketî bîtine ew rêkxer ya rêkxistina vê navmalê û êketî bo xelkî jî diyar biketin ku û ya diyar kirî jî ya îsbat kirî ku kanê kî ye bi kêr Bexdad hêtin. Girîngiya vê hevpeymanê bo Encûmenê Nûneran ê Krêziyan Kurdan nîşan didat ku li Bexda bi yek dest kar bikin ji bo berjewendiya giştî. Çavdêrekê siyasî dibêjît, hêvîdarîn hevpeymaniya Kurdistanê bîte egerê xêr û xweşiyê bo komalên xelkê Kurdistanê. Em bizanîn di vî heyamî de di ev sala de bi taybet hindek rêkeftin hatine kirin, ev rêkeftine gelek û gelek baş bûn. Êk ji wan ev rêkeftine hatiye kirin digel hikûmeta Iraqê. Mumkîn ev rêkeftine neba destûr ketba di metirsiyeke mezin de. Ev rêkeftina dî hatiye kirin digel bizûtnewa Goran, şîne em rabîn Kerbokînê û Û beramberî êkodu, stiriya beramberî êkodu biçînîn, nexêr em baweşê êkodu bikîn û em biçîne destê têkodu û em bişên êkgirtinekê peyda bikîn. Ev e dê bite netîceyê jiyan û jiyara xelkî dê a xweştir bit, ji layê aborî ve, ji layê emnî ji ve dê wez'ê miletê me dê yê baştir bit û dê gelekê pêztir bit miletê me. Yeketiya Niştîmaniya Kurdistan û Bizava Goran piştî temamkirina sercem rêkarên pêkînana hevpeymaniyekê bo hilbijartinên Parlemanê Iraqê û berdewam pêkvekarkirinê bi amadebûna Bavil Talebanî û Lahur Şêx Cengî Hevserokên Yeketiya Niştîmanî Kurdistan û Umerî Seyîd Elî Rêxerê Giştî yê Bizava Goran li bajarê Silêmaniyê bi fermî Hevpeymaniya Kurdistanî îmza kir. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.